Mehmet Göktaş. Doğru haber. Ecele İsrail'e ve bedeste kebebe. Devleta teröreya İsrail'e jê dizane ku ömür, miad û wexta wî nezêde ye û wê di müddetek nedirêj de hilweşe û ji holê rabe. Di serî de hemû mensûbên wê dewletê jî vê êkê bi heman awayî dizanin. Hal ev e ku îroj li rûyê erdê zêdeyî 200 welat hene. Alaya hemû van welatan hene û endamên netewên yekbûyîne. Ji vanan bi piranî di warê eskerî û îqtîsadî de zeîf û qelsin. Bi heman awayî nüfusa wan jî kêm e. Hûn dikarin atleseka coğrafyayê bikin destê xwe û lê binêrin. Digel di vê rewşê de ne jî tu tirs û endîşeya wan tune ye ku ji holê bêrakirin û hilweşin. Digel vê yekê dewleta terorê ya Siyonîsta ku bi hêz û quweta xwe bawer dike, çek û sîlahan îxracê dinyayê dike, her tim di nava xof û tirsê de ye. Mîna me gelek caran gotiye, ev çeteya terorê li ser axên ku neaîdê wan e, li ser axê hatiye xesibkirin hatiye avakirin û dijî. Di tarîx û dîroka xwe de jî dizanin ku ji ber vê jerê derketiye wê hilweşe. Baş e, gelo wê ecele û dewleta terorê bi destê kê be. Her çiqas Filîstîn ji vê yekê re pêşengiyê bike jî, tiştên ku me ji tarîx û dîrokê hîn kiriye, qenaeta me ev e ku bi beşdarbûna gelek civakan ev yek wê bibe. Ji xwe di tarîxê de jî her tim wisa bûye. İbaden lena ulîl be'sîn şedîdin, yan xweda wiha dibêje. Meqûl û ibadê xwe yên şervan û bihêz şand ser we. Sûreya İsra ayeta 5. Bi rêzê berê ji teref Asûriyan, paşê Babiliyan, Makedonya û Romayê ve hate îşxalkirin û têk çû. Siyonîzm ne tenê dijminê Müslümanan e, dijminê hemû însaniyetê ye. Ji ber vê yekê însaniyet wê bi müşterek Siyonîzm û Siyonîstan ji holê rake û hilweşîne. Ev rewş bi eşkere û zelalî êdî tê xuya kirin, rewş di vê îstîqametê de ye. Helbet wê parek mezina Filîstînê û Xezeyê di vê yekê de hebe. Lê mîna min got însaniyet vê mesuliyetê wê bi müşterek bicih bînin. Wexta behsa ecelê benî İsraîliyan tê kirin, hema sûreya İsrayê tê bîra me. Bilxase Müslüman vê wextê herî zêde li ser van ayetan disekinin û şîroveyan dikin. Me di kitabê de jî İsraîliyan re ragihand ku hûnê du caran li ser erdê xerabî û fesadiyê derînin û bêguman hûn bi zilm û xerabiya xwe wê bi serkeftineka mezin li ser xelkê bikevin. Êdî dema cezadana cara pêşî hat. Me hene qûlê xwe yên xwedî hêz û dijwar bi ser wan deşand. Êdî ew bi xerabkarî ketin nava welatê we, da ku we bikujin û we êsîr bigirin. Ev sozeka hatibû wehdkirin bû. Paşê li hemberî wan dîsa me serkeftin da we û bi serwet û zarokan me hêza we zêde kir û me hejmara we jî per kir. Êdî heger hûn qenciyê bikin, hûn ji bo xwe dikin û heger hûn xerabiyê jî bikin, hûn li xwe dikin. Dema cezakirina cara paşîn hat. Em ê dîsa qûlê xwe yên xwedî hêz û dijwar bi ser we de bişînin. Wê rezîl bikin û çawa ku cara pêşîn çûbûn mescîda Qudsê dîsa wisa wê biçin û çi tiştên bi dest bixin, wê tar û mar bikin. Sûreya İsra ayeta 47. Aniha tiştê ji me tê ev e ku em destek û piştgiriyê xwe bidin protestoyên ku li seranserê cîhanê tê li darxistin. Mîna me gelek caran dubare û tekrar kiriye, xweda înşallah wan rojana jî nîşanê me bide.